خۆپیشاندان li dijî rejîma Sûriyê li her yek ji parêzgehên Dêrezor, Idlib û Dereyê hatin encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku li devera El Ezba li gundewarê Bakurê Dêrezorê welatiyên deverê û derbiderên ku li wê derê niştecî bûne, xwepêşandan dibin navê îna tu alternatîv ji bilî guhertinê tune ye, li dijî rejîma Sûriyê encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê û derketina mîlîsên Îranê ji gundên xwe kirin. Hevdemê wê yekê û li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku li bajarê Idlibê jî xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî hatin encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin û bang li parêzgehên din kirin ku xwepêşandanan li dijî rejîma Sûriyê encam bidin. Herwiha li parêzgeha Dereyê jî xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî hatin encamdan ku li gorî rawangeha Navborî du xwepêşandan li parêzgeha Dereyê hatin encamdan ew jî li bajarê Dereyê û bajarokê El Cîze li gundewarê Dereyê û daxwaza serbestberdana girtiyan û rûxandina rejîma Sûriyê kirin û piştgiriya xwe ji xwepêşandanên ku li bajarê Swêde tên encamdan dane xuyanî. Herwiha di nehêvê mehî jî bi dehan ji welatiyên bajarê Tis li gundewarê Dereyê xwepêşandan li dijî rejîma Sûriyê encamdan û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê kirin. Xwepêşandanên li bajarê Swêde hatin piştî ku nirxê lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî bi awayekê berçav daket. Ew yek bû sedem ku nirxê kelûpelan zêde bibe. Di hevdehê vê mehî jî wê yasaya sîzer were cîbcî kirin ku li gorî aborînas dibêjin piştî yasaya sîzer wê dolarê Amerîkî li beramberî lêreya Sûrî buhatir bibe û wê rewşa aborî zehmettir bibe.